Şeba bûne me derman kirî kurm lê neketê mişmiş ey sal şeba dûrî pênce dorî ew jî kurm jî lê dikeve kurm lê dikeve. Em niha di demsala buharê de ne. Di vê demsalê de gelek gul û gulîlk her wiha dar vedibin. Niha jî mewsima mişmişan e. Mişmiş jî li Kobanê gelekî navdar e. Her wiha kedeke mezin ya dayikan di çandina daran de heye. Em ê niha bi hev re bizanibin ku çawa keda dayikan di darên mişmişan de heye û wê kengî mewsima van mişmişan bê rakirin. Silav ji te re dest pê ke û çiqas sal bûye tu li vî gundî jiyan dikî? Ehlên ser çavan ez bi xêrxatina hatina we dikim. Ez ji Qereqo me 22 sal ne min e li vî gundî de. Biharê mişmişa em bî çîçekê wê vedike û piştre jî hûnî dike hebik kesk dike û germeke pir jî dixwaze ku zer bibe. Yanî mehê şaşan misûma xwe. Niha dayik çiqasî ji zimanê daran fehm dike û va mişmişana kî radike datînê? Em radikin datînin û em karê xwe ji mal jî dikin û em darê xwe jî radikin datînin. Yanî jin jî ji xwezayê fehm dike ew jî wextekê radike datîne. Gelek spas. Yadê em ji te bipirsin çiqas darî tey mişmişan heye hîsal? Wana dûr pênce dorî heye. Pênce dor heye. Em mirebê jê dikin, mirebê mişmişan em çê dikin, şêkir dikin ê dina ber roye. Em paşê jî dikelînin, keleke pê dinîn. Dîsal ber roye datînin û em dikine qertemîzê xwe mirebê mişmişan xweş e. Hîsal mûsim bi çi rengî ye ê mişmişan? Şalê dar bûne? Xweş e, xweş e. Hîsal bûne mişmişê xwe xweş in. Bûne em ji xwe re mireba xwe jê bikine, jê dagirine. Misilman e bi xêra me re ne dixwin, rî darin, min ê belo dikin. Çiqas sal bûye tu mirebê mişmişan yan reçel çêdikî û çiqas zehmet e jî va kedê ku hûn dibînin lê çiqasa bi te xweş e? Tevî me em kîf me heme kêfxweş in ku em kê misilmê rakine. Ê de Xwedê rizq bişînê. Çiqas hûn diwestin wiqasî jî xweş e keda we. Erê werqasî em diwestin werqasî jî xweş e. Lano em radikin datînin yanî wextê mişmişan jî xweş e. Û çol jî bi keskayê, bi daran, bi gulan xweş e. Hewê xwe xweş e. Gelek spas ji bona te. Her çiqasî zehmetiyên gundan hebin jî lê dîsa jî bi dar û berê xwe, bi kul û kulîlkên xwe her jiyana buharê ya gundan bi watetir û xweştir e. Em tê li ber rû dinin, kursiyê xwe datînin, qehwa xwe ber vedixwin, em ji xwe li ber rû dinin xweş e.